Bismillahirrahmanirrahim. Fettakullaha mestata'tum ve esma'u ve ati'u ve enfiku hayran li enfusikum. Ve men yuqaşşuha nefsihi fe ulaike humul muflihun. Sadakallahul azim. Sureti Tegabun ayeta 16. Bi navê Xwedayê dilovan û dilvîn. Hûn tevde bi xêr û xweşî hatin bername me li ser mijara mantıqa dînê İslamê. Weke got ayeta pîroz de jî tê fehmkirin jê tê fehmkirin. Fettekullaha mestata'tum. Li qay got hûn karin karin rêzê ji Xwedê re bigirin. Û li Xweda godar kin û itaata Xweda bikin. Yani li qay got hûn karin ji Xwedê re rêz bigirin û li emrê Xwedê godar bikin û bi a emrê Xweda bikin yani. Ve enfiqu xeyran li enfusikum. Û infaq bikin biserfênin ji bo nefsa we xêrtir e. Ve men yuqeşşuha nefsihi fe ulaike humul muflihun. Kesê goş çirûkiya qesîsiya nefsa xwe xilas bibe ew ji wanê xilaskeran e. Yani weke ku di ayetê de tê diyarkirin. Yani infaq bikin dawin ji çirûkiya nefsa xwe qesîsiya nefsa xwe xilas bibin û hûn xilas bibin. Yani çawa xilas bibin hûn ji xerabiyê xilas bibin yani. Bi kurtayî merev karê wiha bêje. Mantıqa dînê İslamê li ser sehliyê ye. Li ser sivikiyê ye, li ser comerdiyê ye. Yani mantıqa dînê İslamê, bingeha dînê İslamê, stratejiya dînê İslamê li ser çi ye? Li ser sehliyê ye ne zordariyê ye. Yani Xweda tarafdara dînê İslamê emir dike got bira di çi de bê, di çi asta jiyanê de bê merev heyiya karibê tişta sehl bike û zor neke. Sehl bigire û zor negire. Û heyiya merev karê sivik bike. Yani barê xwe sivik bike, barê hevalê xwe sivik bike. Yani bê çi heye muamelata merev, jiyana merev bi kêrê derbas bê di jiyanê de heta merev karibê bar sivik bê ne bar giran bê. Yani Xwedê Teala tarafdarê sehlkirinê ne zordariyê ye, ne zorê ye, ne zehmetiyê ye. Xwedê Teala tarafdarê sivikkirinê ye, ne girankirinê ye yani. Heya ji merev bê merev sivik bê. Û a dijî Xweda Eze ve Cela tarafdarê comerdiyê ye, ne qesîsiyê ye. Yani mana wêna sê tişt li pêşiya me derdikevin. Yek, merev sehlker bê, ne zorker bê. Merev sivikker bê, ne giranker bê. Merev camêr bê, ne qesîs bê. Eva çi ne? Evana mantıqa mêjiyê İslamê ye. Îdî temamê jiyana got merev bijî di jiyanê de li ser ve her sê bingeha ava bike yanî. A di dua fermanê dînê Xweda li gora rewş û quweta mirova ye. Yani fermanê dînê Xweda, fermanê Xweda li gora rewş û quweta mirova ye yani. Her mirovekî rewşa wî neyeke, her merevekî qewlata wî neyeke. Yani hûn dixwazin ji vê rewş û quwetê hûn dixwazin a aborî bigirin, hûn dixwazin a eqîdewî bigirin, hûn dixwazin a siyasî bigirin, hûn dixwazin a sosyal civakî bigirin, hûn çi bigirin bigirin. Her merevekî fermanê Xweda li gora rewşa xwe û quweta xwe berpirsyar e. Yani her merevekî berpirsyariya wî ji umûrê Xwedê, ji umûrê dîn li gora rewşa wî û quweta wî. Yani mesela a din jî di dîroka İslamê de gelek Müslüman jî dikevine nîqaşê û ew dikin dibê donema Mekkehê û donema Medînê û Darul Herb û Darul Kufr û Darul Rûd yani gelek qewrama tevî hev dikin. Ez bi yek devokê şîrove dikim yani. Her insanekî li gora pozisyona xwe. Malum e dînê İslamê ne bi carkê hatiye. 23 sala de hatiye. Cara ewilî ser wehdaniyeta Xwedê sekiniya û were wilo li gora quwetê û hêzbûnê, quwet û hêzbûnê, quwet û hêzbûnê heta ku dîn temam bûye umûrê dîn temam bûne yanê. Ê ji îro jiyana dunyayê, jiyana welatê dunyayê, jiyana heremê dunyayê ji hev cuda ye, ferqlî ye. Welatin hereme wana, jiyana wana bi sehlî derbas dibe, hinek bi zordarî derbas dibe, hinek bi dîktatorî derbas dibe, hinek bi munafiqî derbas dibe, hinek bi xapandinê derbas dibe. Her heremekî, her civakekî şeklekî jiyana wê heye. Êce di va jiyana hemûa de divê merev her însanekî di gora pozîsyona xwe de berpirsyar e. Malûm e me gotiye, me got Quran Quran ne bi carkê hatiye. Mesela wextê ku ayeta ewilî hat sehabî berpirsyar ji ayeta ewilî bûn û êce hino li ser ava bû ava bû heta ku Quran hemû xilas bû. Em muxatebê Quranê bi tevahî ne. Em muxatebê dîn bi tevahî ne. Feqet berpirsyariya me ji dîn û ji Quranê li gora pozîsyona me ye. Yanî îro pozîsyona her kesî ne wek ev e. Her keskî li gora pozîsyona xwe ji umûrê dîn û ji Quranê û ji Îslamê berpirsyar e. Gerek em meriv vêna xweşik ez dubare dikim carkî dî yanî em muxatebê Quranê bi tevayî ne. Ama berpirsyariya me ji Quranê û ji Îslamê li gora pozîsyona me ye. Yanî li gora rewşa me ye. Yanî li gora quweta me ye. Em di çi rewşê de ne, em di çi pozîsyonê de em bi wî şeklî jê berpirsyar in. Lewra kesik zêdeyî rewşa xwe, pozîsyona xwe weke ku ayetê dî jî dibêjin, Xwedê Teala ne terefdarê ku barê giran, tiştê ku ji merev newê, tiştê ku quweta merev nebê, tiştê dijî quweta merev, tiştê zêdeyê quweta merev, wî barê Xwedê Teala li ebdê xwe nekiriye, weke ku di vir de jî, di ayetê de jî me serê de anî ziman, Yanî mantiqa dîndariyê, mantiqa dîndariya îslamî, mantiqa ola îslamê me got çi li ser sê tişta ye. Li ser sehlkirinê ye ne li ser zorkirinê ye. Li ser sevikkirinê ye ne li ser girankirinê ye. Li ser camêriyê ne li ser qesîsiyê ye yanî. Bi vî şeklî ji va her sê qewrama her keskî li gora rewşa xwe, quweta xwe, pozîsyona xwe berpirsyar e. Emanetê Xweda bin, bimîne di xêr û xweşiyê de.